Cilên Kurdî Rengên Nasnameya Rengekânî nasnameman Cilên Kurdî mîna baxçeyekî gulan pirreng û bedewin cilî Kurdî wek baxçeyekî gul firareng û ciwan e. Gelo hûn dizanin nevê cilên mêran û jinan çi ne? Aya dizanin navî cilî piyawan û jinan çi ye? Mêr bi piranî şel û şapik yan kras û pertav leber dikin. Jin bi fîstanên xweyên dirêj û kofiyên xweyên rengîn tên neskirin jinan bi fîstana dirêjekaniyan û kofiya rengînekaniyan dinasirênewe. Gelo hûn jî kîjan rengdî bêtirhiz dikin? Zer soryan kesk aya hestan le çi rengêka zerd sûryan sewz li her herêmê şêwazê girêdana kember û kofiyan çuda ile her navçeyek şêwazî bestinî pişt dên û kofiyekan ciyawaza. Gelo ve tucarî çîlekî Kurdî herêmî li xwe kiriye. Aya tayêsta cilî Kurdî navçeytan leber kirduwa. Em van cilan bi piranî diçên şahî û Newrozê delxwedkinê mam cilana zor beykat le cejn şahî û Newroz'da leber dekeyn. Dema em vam cilan xwedkin em xwe pir serbilind hîz dikin. Katêk em cilana leber dekeyn hesbe şanaziyekî zor dekeyn. Gelo li va xarê we nevê van cilan bi çi tê gotin? Aya li şarekeyê we nawî em cilana bi çî dewtirêt? Werin em bi hevrê çanda xwe bivan rengên bedew biparêzin. Werin ba pêkewe kultûrekeman bem renga ciwanane biparêzîn.